پێشماڵە هەر چار شەهیدên ئاگرê Newrozê li bajarokê Cindirêsê ئامادەکاریên bîranîna yekemîn salvegera şehîdbûna wan in. Di nav malê de jî bi vêxistina mûman endamên malbatê şehîdên xwe bibîrtînin. Her sal meyîna nedekir şevê Eid Newrozê warê em orê xwe dadin û em li dûrê re biskirin û em Eid Newrozê xwe pêrûz kin. Lê bî salek orî Eid Newrozê zikî me dovê ket û qe nemir û neyê bimire. Zikî kirdo giyo dovê xistin. Newrozê me gî kirin xwîn û zilmetê. Bihorê me gî kirin zilmetê û xwîn. Hebne ne beşerin. Hebne kukle beşerin. Lano beşer bi vê wehşiyetê meriyo nakûje. Çor meriyo tilcîkî bikûje û tu giyo ku selav dike û tu bi sîlahê lêxê. Şeva Newroza 2023 li pêş vê malê grûpeke çekdarên Ehrar el Şerqîye êrişî malbata Pêşmerg kiribûn. Ji ber ku wan agirê Newrozê li ber mala xwe vêxistibû, çekdaran ew gulebaran kirin û 4 kes ji malbatê kuştin. Ferheddîn Osman 43 salî, Nazmî Mihemed Osman 38 salî, Mihemed Osman 42 salî û Mihemed Ferheddîn Osman 18 salî canê xwe ji dest dabûn. Zarokek jî birîndar bûbû. û tolek nebiye Ehmed jî kuştin bi wê wehşiyê bi kêrab serketin bi wê nekirin dibîrê werkirin. Ev çi til zilmetî ev çi til heqe de em bîst şeh sal dikişînin bîst şeh sal ev zilmetî dikişînin em li xelasekê sikirîne. Em li xelasekê xwe sikirîne ne em li mirinê xwe sikirîne. Tu bê tûnî tu bê wehşiyê tu bê merinokî dikûjê. Hûn çi til beşerin me ba çi kirî? Em ne dijminê wan û kûk em ne dijminê wan em ciro kes li pêşê wan neskirîne. Hensekê dijminê wan kî ne li pêşê wan re biskirin me ba tişt nekirî. Ev zarok li şûna kodhimbêza bav û mamên xwe de hest bi ewlehiyê bikirane li ber agirê Newrozê ew kêlên gorên wan himbêz dikin. Moş tim di emirî xwe gîde tim selametê xwestî û tim zerî xwe daxistî bes ji wero. Sebrê me ortiq namo. Sebrê me ortiq namo. Orta şûnê we çor me re kuştin lano orî Eid Newrozê bê xistin we çor me re kuştin lê şûnekên de salê bi milyonayê bêkeve or. Ê bi milyona bêkeve. Bi meriya bi kuştinê me re qe xelas nabin kirmoç qe xelas nabin. Em kilê xwe bikirin ev şehîdin bû şehîdê Newrozê mirin. Malbata Pêşmerg bi wêneyên her çar şehîdan ve di nava vê malê de gul û keserên xwe dibarînin. Lê ew soz jî didin ku dê agirê Newrozê her vê xistî bihêlin.